Dora mêhrijanek edin îşa li medyada merdîne ve cara mêhrijan he ezdiyên ku mêhrijanek li dar xistin rûspiyên ezdî dixwazin îşa bi van çalakiyan rengîn dilê ciwanan xweş bikin û welatên wan buan bidin hes kirin. Bi taybetî jî ji bo ku dilê keçû xortên êzîdî xweş bikin festîvalek li dar xistin. Ezdiyên li midyadê ku piştî gelek salan vegeriyan welatên xwe ji bo ku ol û baweriyên xwe nedin ji bîr kirin û hînî ciwanan bikin çalakiyên cur bi cur li dar dixin. Ev mihrîcan jî yek ji wan e. Ma devlekeke qurulmuş kiriye, yani mava kiriye. Bu inisiyatifi ma xwest milletê xwe li vê de derdorî midyadê, yani gundê me cuwanê derdor. Her wiha min bin sersebeba vê koordinasyonê û em ê milletê xwe bi hev re bidin naskirin. Ev ji bo taybetî ji bo ciwanê me bû. Êdî got nemê ew kê ciwan çêkin got wina tev hev dibe bînin vê de hev nas bikin gencê me. Ji gundên êzîdiyan ên mîdyadê ciwan li hev kombon. Têra xwe govend gerandin. Mezin jî bi şahiya ciwanan kêf xweş bûn. Mahaval din, marov din, dora xwaka nûj diya xwara çê, 14 salî ma. Hewka kêfa ma hat. Gundê me, az hewka nas kirim milatê dora me. Ezîdiyên ku vegeriyana axa xwe dixwazin bi çalakî û piştgiriyan berê ciwanan bidin herêmê. Jam diçinin bajarê Hekariyê Recep